Got em gihîştine va dehan, em tê de çi dieyê bikin? Va tişta pîra Pêxember aleyhî selatu weselam ji Pêxember pirs kir, Ya Resûlallah! Got ez gihîştime va dehan ez çi dieyê tê de bikim? Bêje got, Allahümme inneke efûun tuhibbul efwe fe'fu ennî, Ya Rabbî tê afkar î, tu ji afê hez dikî însên af bikî, Ya Rabbî tu min af ke. Çiqas duake xweş e. Ya Rabbî tu ji afê hez dikî. Tê afkar î. Ya Rabbî tu gunê min af bikî. Got heger Xwedê te af bike çi bixwazî wê Xwedê Teala te dê. Heger Xwedê te af bike çi bixwazî wê Xwedê Teala te dê. Cenetê ji te dê. Te arê cehenemê jî dûr xê. Te azad bike ji arê cehenemê vê mehê melûm û rojê te jî ji te qebûl bike gelê misilmanan. Em çi dixwazin? Em dixwazin Xwedê me af bike. Xwedê ji me hez bike, me di ceneta xwe ke, arê cehenemê dûre me xe. Va tiştana jî gişkî bi îbadet û taet gereke bi duan gereke gelê misilmanan heta ku Xwedê Teala wanî te dê.